Ji ekrana Rojava TV û ji bernameya Nêrîn şeva we xweş be temaşevanên me. Di 12 Kanûnê de Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hevpeymana Civakî erê kir. Di vê hevpeymanê de 134 bendên di nav van 134 bendan xalên sereke girêdayê maf û azadiya jinê. Em bi ev e mijara xeleka me ya vê hefteyê em vê mijarê bi mêvanên xwe re gotûbêj bikin. Mêvanê me li stûdyo Mizgîn Hesen, endama Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî tu bi xêr hatiye. Spas ji bo we jî û êvar baş ji bo hemû temaşevanê we. Êvar baş. Û li ser Skype Sîham Hemo, endama Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî tu bi xêr hatiye. Belê temaşevan hêja berî em dest bi mijara xeleka xwe bikin. Hevalê me vîdeografîk hazir kirine em ê bi hev re temaşe bikin û em vegerin bernameya xwe. Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser ku roja 12 vê mehê bi yek dengî ji aliyê Encûmena Demokratîk a Gelan ve hat erêkirin, girîngiyeke zêde dide jinan û mafên wan. Berovajî pergalên desthilatdar ên li Rojhilata Navîn ku mafê jinan paşguh dike, ev hevpeyman li ser îdeolojiya azadiya jin û wekheviyê hatiye sazkirin. Di nava 134 madeyên hevpeymanê de gelek xalên girêdayî jinan lê ji sereketirîn wan xal û madeyan wiha dabeş dibin. Li gorî madeya duduwan, Hevpeymana civakî xwe dispêre pergala demokratîk, ekolojîk, civakî û azadiya jin. Her wiha li gorî madeya nozdehan keysbaziya li dijî jinan red dike. Di madeya 25 û 26an de tevahî mafên jinan tê parastin û wekheviya zayendî bêngeh tê girtin. Li gorî madeya 50 di hevpeymana civakî de kesên ku tundiyê li dijî jinan bikin dê li gorî yasayê bêne darizandin. Her wiha di madeya 78an de rêjeya beşdariya jin di temamê qadên jiyanê de 5% ye. Di madeya 102an de tê gotin ku Encûmena Jin a Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe bi rêxistin dike. Her wiha li gorî madeya 117an Encûmena Edaleta Civakî ya Jinan ava dibe. Bêguman ji bilî van madeyan dê gelek paragraf û bendên cuda de behsa mafên jinan tê kirin û tekezî li ser xurtkirina rola wan ya di nava qadên kar û jiyanê de tê kirin. Belê temaşevan hêja ji xwe me bi hevdû re ev vîdeografîk temaşe kir em vegerin bernameya xwe em dest bi mijara xwe bikin belê birêz Mizgîn em mijara xwe ji cem we dest pê bikin. Di 12 kanûnê de Meclisa Giştî ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hevpeymana civakî ya nû erê kir. Di vê hevpeymanê de bêguman 134 bend pêk tên. Di nav van 134 bendan xalên girîng girêdayî azadiya jin û mafê wê gelo girîngiya vê hevpeymanê çi ye bi taybetî di vê dema ana de? Niha ji xwe we jî da zanîn yanî rastî jî hevpeyman ji bo gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî xarîteyek yan jî nexşerêyekî ku ji niha û şûn ve gelê Rojhilat Rojhilat Bakurê Sûriyê çawa karibê xwe rêxistin bike, îdare bike, şêwazê sîstema xwe bi çi şêwazî birêve bibe di van mijara de hevpeyman pir baş li ser sekinî. Çima hevpeyman di vê demê de? Weke tê zanîn yanî di 2013 de jî li hîna kantona Cezîrê bû hevpeymana civakî ji bo kantona Cezîrê derket. Hevpeymanê rastî jî rêbazê xebatê êgo hene di rêveberiya xweser de dabûn diyarkirin, dîsa prensîbê xwe giştî dabûn diyarkirin, tundrê wê de maf û azadiyên hene hebûn. Lê belê bi berfirehiya yanî qadên xebatê de û dîsa em dizanin yanî îro gelek erdingariya ku heyî îro di bin siya rêveberiya xweser de û di bin siya sîstema rêveberiya xweser a ku li ser esasê yanî felsefeya netewa demokratîk tê avakirin û hemû pêkhate bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi suryanê xwe, bi ermenê xwe, bi aşûrê xwe, bi turkmenê xwe, bi çerkezê xwe îro di nav de cî digirin. Evana hişt ku careke dî pêwîstî hebe. ku ew hevpeyman bi ber çavre werê derbaskirin û êdî yanî hevpeymanekî din hate çêkirin. Ê rewş careke din hat guhertin, rewşa dagirkeriyê, rewşa şer, rewşa binpêkirinên ku çêdibin dîse em dizanin yanî şerê ku hate kirin ser ji 2018 de û 2019 de û heta roja îro jî êrîşên ku hebûn li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dextekî pir mezin çêdikirin. Ji bo wê jî sîstemekî ku em bêjin xwe bispêrê rastiya civak û rastiya em bêjin felsefeya ku em wek rêveberiya xweser pê ban dikin û netewa demokratîk gelek pirsgirêk jî bi xwe re anîn. Yanî hinekî pirsgirêk jî çêkirin. Ser wê esasê pêwîstî bi hevpeymana civakî hebû ku niha ew pirsgirêkê heyî di nava sîstemê de werin sererastkirin. Dîsa rêbazê kar û rêbazê xebatê ê ku di rêveberiya xweser de werê sererastkirin, eynî wextê de jî ev hevpeymana ku bê yanî bê hate sazkirinê bibe nexşerêyekî ji bo herêmê, ji bo Sûriyê giştî jî û ji bo Rojhilata Navîn bi giştî. Ji ber ku em dizanin heta Rojhilata Navîn jî îro pêwîstiya wê bi hevpeymanekî heye. Yanî dewlet netewên ê ku hene li ser erdê îro rêbazê ku didine meşandin û komkujiyê ku didine meşandin, şerê ku tê kirin, pirsgirêkê ê civakî ê hene, pirsgirêkê aborî ê ku hene, pirsgirêkê çandî ê ku hene, evana hemû jî dibine sebeb ku pêwîstiya giştî îro bi hevpeymanekî nû heye û ev hevpeyman îro wê bibe nexşerêyekî li ji bo hemû civaka Bakur Rojhilatê Sûrî destpêkê de piştra Sûrî piştre jî em hêvî dikin bibe a Bakur Rojhilat efwan bibe ê Rojhilata Navîn bi giştî jî. Belê bêguman gavek pir baş û pir girîng e ji ber rewşa herêmê tevahî yan jî wek sîstema wê hat guhertin. Yanî em bêjin herêm berê sê herêm bûn Li Bakur Rojhilatê Sûriyê niha yek herêm herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê di bin di bin sîwana wê de heft kanton hene. Yanî gavek baş bû û têkeve sîstemê de wek we jî anî ziman eger ev gav baştir bibe eger bibe wek ev hevpeyman ji tevahî Rojhilata Navîn re pê bê pê yanî tetbîq bibe di dema pêş de. Belê Birêz Mizgîn em werin cem we. Birêz Sîham Di nav hevpeymana civakî de Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê were avakirin, rêxistinên girêdayî jin rêxistinên jin wê girêdayî vê meclisê be vî meclisî be. Kar û xebat kar û xebatê vî meclisî wê bi çi rengî be? Girîngiya avakirina vî meclisî çiqas heye? Serî de şeva we xweş be. Bi rastî ev gavê ku hatiye avêtin ji piştî erêkirina Peymana Civakî a Bakur û Rojhilatê Sûrî gavek gelek mezin e ji hemû ji bo hemû pêkhateyên û olên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ev wek em dizanin ku destûra Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo were hemû aliyan de were rêxistinkirin, were destpêkirin. Wexta hin ziman ji bo gelek madeyên bi taybet girêdayî jinê hate di nav hevpeymana civakî de hatibû dayîn ji bo ku mafê jinê û ew nav xwe de ji bo ku mafê jinê biparêze hin madeyên girêdayî wê mijarê hatibû dayîn. Wek te got Meclisa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûrî ev xebat û karên vê meclisê wek em dizanin berê Koordinasyona Jin di Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilata Sûrî de hebû. Ev koordinasyon li ser xebatên jinê ji bo rêxistinkirina jinê, ji bo xweseriya jinê hatibû danîn. Nîqaşên ku jin û dijwariyên ku jin tê re derbas dibin di wê koordinasyonê de hatibû tê nîqaşkirin ji bo ku çareser bibe. Lê ema bi awayekî berfere ji bo bi awayekî berfere were nîqaşkirin ji bo ku rola jinê û mafê jinê bi awayekî berferetir were nîqaşkirin û xebat were kirin. Ev meclîs hate avakirin. Wê karê vê meclîsê gelek be girîng be ji bo jinê ji ber ku wê xwedî biryar be wê meclîsê de wê biryarên mesîrî derkeve çi zagonên ku girêdayî jinê çi zagonên ku girêdayî malbatê wê jin wê zagonê binivîse wê reşnivîsa wê binivîse ji bo ku derbasî were ji meclîsa giştî re an jî ji meclîsa gelan a demokrat were pêşkêşkirin. Bi rastî ev di gava herî mezin e ku ev meclîs were avakirin û were li ser were kar û xebat kirin çêbibe ji ber ku wê hemû jinên civakê ne tenê jinên ku di rêveberiya xweser de kar dike, xebat dike lê ema wê hemû jinan kom bike di bin siya vê Meclîsa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûrî rola jinê, rêxistinkirina jinê di ji bo aboriya ku girêdayê jinê projeyên aborî a girêdayê jinê wê di vê meclîsê re derbas be wê biryarên mesîrî ji bo jinê werin derxistin biriya vê meclîsê. Lê ema wê kar were xwestine ji bo ku ev meclîs were avakirin ji bo ku rêziknameya xwe yê hundirî were avakirin ji bo ku kar were kirin ji bo ku tensîqên hemû jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hev re hebe wek min anî ziman di aliyê zagonan de di aliyên zagonên girêdayî jinê, girêdayî malbatê, girêdayî her tiştê ku jinê pêş dixe di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de, di aliyê civakî de wê ji biryar ji wê meclîsê derkeve. Meclîs gelek girîng e ji ber ku wê hemû jin beşdarî vê meclîsê bibin û xwedî nêrîn bin û xwedî rol di vê meclîsê de. Belê birêz Sîham em we vegerin cem we. Birêz Mizgîn ji xwe birêz Sîham jî baş e şîrove kir ser meclisê em bixwazin hinkî ser vê meclisê rawistin temaşevan jî elbet pirs dikevin bala wa de niha ev meclis meclisa jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyê 13 xal di hundirê wê de hatibûn diyarkirin hilbijartin her du sala tê kirin wê bê kirin. Em dixwazin saziyên hinkî em şirove bikin ser saziyên di bin vê sîwanê de. Gelo saziya em bêjin desteya jinê we di bin sîwana meclis de bê yanî em yanî em dixwazin pirsa me ew e ev meclis sîwana hemû saziyê jinan e yan jî sîstem çawa ye hûn dixwazin hinkî şirove bikin Meclisa Jin Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê sîwana hemû jinên ku yanî Bakur Rojhilatê Sûriyê de xwe digirin. Hem jinên civak ji ber ku asta xwe ji komîna dest pê dike yanî rêxistina xwe ji komîna dest pê dike heta ku digihêje asta yanî herêma Bakur Rojhilatê Sûrê û di eynî wextê de jî ji hemû saziyên ê jinan jinên nava partiyan de yanî mesela her partiyekî niha mektebê wanî jin hene an jî meclisê wanî jin hene Meclisê jin ê wan partiya jî cê xwe di Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî de digirin. Saziyên civaka sivîl nûnerê wan temsîla wan di nava Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî de heye. Rêxistinên jinan ê şoreşgerî bin, ê din bin, ê rêxistinî bin, ê civakî bin ew jî cê xwe di meclisê de digirin. Yanî sîwana giştî a meclisê Li ser van jî zêde bikim ez dikarim bibêjim. Koordînasyona Jin a Bakur Rojhilatê Sûrî a Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrî Koordînasyona Jin em dizanin ew karê jinan ê jinên di nava Rêveberiya Xweser de dişopênê ser pirsgirêkê wan disekinê pirsgirêkê wan çareser dike. Rewşa jinê bi şekil am yanî li ser hemû mijarê wêna bi taybet biryar digire lê ew jî Endamê Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Ev yek Meclisa Edaleta Jinê jî ew jî hem nûnerê wê endamê Koordînasyona Jinê a Giştî ne a Rêveberiya Xweser û di nefsa wextê de jî endamê Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê ne jî. Yanî Meclisa Jinê a Bakur Rojhilatê Sûriye ew. Sîwana giştî a jina ye. Û ew ê yanî rêxistinê xwe, rêxistinkirina xwe, îdarekirina xwe, rêvebirina xwe a jina ji komînan heta herêmê dest pê bike. Di nav de tax hene, belde hene, bajar hene, kanton hene û heta herêmê. Fa karekî pir mezin li bendî wa ye. Mamosta Sîham jî da diyarkirin ku mijarê zagonî ne, mijarê çareserkirina pirsgirêkê jinê ye, mijarê aborî ye, mijarê siyasî ye. Mijarê hevpeymana civakî a jin bi hevpeymana civakî a jin jî li ser milê meclisa jinê ye ku werê amadekirin. Evana hemiyan jî karekî pir cuda hêzeke pir mezin jê re divê û avakirina zemînekî xurt jê re divê ku jin êdî karibe di Bakur Rojhilatê Sûriyê de rasterast temsîla xwe bi şêwazekî pir xurt bike û karê xwe bidê meşandin û biryaran di derheqê xwe de bigire. Belê. Birêz Sîham di benda hevdan de di bend Di benda nozdan de biborîn, pêşxistina aboriya komînal ya jinan wê pêk bê ji aliyê Rêveberiya Xweser. Em dixwazin di vê derbarê de wê xebatek çawa were meşandin? Em dubare bikin. Belê birêz Sîham em pirsa me ji di benda nozdan de yan hevpeymana civakî pêşxistina aboriya komînal ya jinan wê pêk bê ji aliyê rêveberiya xweser ve. Di vê derbarê de wê xebatek çawa were meşandin? Wek ku em dizanin ev hevpeymana civakî bingeha xwe ji projeyê Netewa Demokrat hat girtin hemû madeyên ku di nav hevpeymana civakî de ji vê projeyê Netewa Demokrat a ku mafê hemû pêkhateyan, mafê jinan, mafê zarokan, mafê kesên xwedî Pêdivî diyar diyar dike wek ku em dizanin tiştê bingehîn a projeyê Netewa Demokrat ku aboriya komînel were meşandin ji rastmaliyê ji kapîtalîzme were dûrkevtin û ji bo ku jin xwedî hêz be ji bo ku jin hêztir be xwedî Xwedî îrade be dibe ku di aliya aborî de were pêşketin. Wek ku aboriya ku ji kapîtalîzme dûr be ku bingeha xwe ji aboriya komûnelî were girtin. Ji bo wek ku em dizanin li nav xwe de aboriya komûnel di nav xwe de hemû jinan wê Ji wan re kar derfetên kar bibîne wek derfetê ji hemû jinan re derxe bi riya projeyên biçûk hemû jin jinên civakê beşdarî va projeyan bibe ji bo ku xwe aliya aborî de xurttir bike. Em dizanin aliya aborî ew jî Tiştekî pir girîng e ji bo ku jin xwe bi hêztir bibîne. Lê ema em dizanin pir pirsgirêkên civakî derdikeve ji ber ku pirsgirêkên aborî heye û û pirsgirêkên aborî bi awayekî zîndî li ser jinê bandor dike. Ji ber vê yekê ev madeyek ku hate xuyakirin terkîz kir ku jin bi riya aboriya komînalî xwe pêş bixe û di nav vê aboriyê de xwe berferetir bike, projeyê xwe berferetir bike ji bo ku aboriyeke bihêz, aboriyeke hemû ji hemû jinan re derfetên kar û xebatê veke, ji kapîtalîzme dûr be, ji tiştên ji îhtîkarê dûr be, ji hemû tiştên ku wek em dibêjin ji rasmeliyê dûr keve. Ji vê vê yekê ji ber vê yekê hat terkîzkirin ku aboriya komînal a bingeha xwe wek em dizanin ji projeya Netewa Demokrat digire ji ber ku hemû mirovên civakê hemû hemû hemwelatiyan ji wan re derfet dike ku kar bikin, xebat bikin, xwe. Xizmetî de daliya maîşetî de pêştir bixin û ji pirsgirêkên aborî dûr kevin û werin pêşxistin. Wek me got ji ber ku gelek pirsgirêk û zehmetî derdikeve û zehmetî jin dibîne ji aliyê aborî de dema ku xizan be di aliyê aborî de wê bi hêza xwe kêmtir kêmtir be, ew ê pêşxistina xwe kêmtir be. Ji ber vê yekê mila aborî gelekî girîng e ji bo ku were pêşxistin û piriya aboriya komînal wê hemû jin were rêxistinkirin di milê aborî de. Wek me min got ji ber ku xalekî pir girîng e ku dema ku aborî jî were pêşxistin, dema ku hemû mirovên civakê, hemû hemwelatiyên civakê kar bikin, xebat bikin wê ji tiştên nebaş jî dûrkevin, wê hemû civak pêş keve, aboriya xwe bihêztir be, wê dema ku em dizanin Bakur û Rojhilatê Sûriyê her tim êrişên êrişên berdewamkirî hene, her tim Dewletên dijmin hewl didin ku aboriya wê bişkênin. Ji ber vê biriya aboriya komînel ku em xwe pêş xin ku jin xwe pêş xe wê bihêztir bibe û wê bingeha aborî xurttir bibe. Belê birêz Sîham em werin li cem we. Birêz Mizgîn ji xwe birêz Sîham xaleke girîng nirxand aboriya komînal ya yan jî ya aboriya civakî ya girêdayî jin û projeyê jin bi rastî yanî dema jin bi va projeyan rabin yan ev aborî têkeve pratîkê de wê rewşa aborî pir bê guhertin. Niha em werin Meclisa Gelên Demokrat a giştî yanî A Bakur Rojhilatê Sûriyê ji rêjeya 50% jin cihê xwe tê digire. Wekheviya di navbera her du zayendan de yanî 50 jin û 50 jî mêr ev cara yekê ye li Rojhilata Navîn ku tê pêkanîn. Ji bo jinên herêmê, jinên me yên herêmê yên Bakur Rojhilatê Sûriyê derfetek çawa dide avakirin. Her wiha ji bo jinên Rojhilata Navîn Yên din jî gerek yanî çawa sûd ji gerek sûd çawa ji ji vê ji vê bigire ji vê tecrûbeyê yanî sûd bigirin. Gorî nêrîna we. Ji xwe ew serkeftinekî herî mezin a jinê ye rastî jî. Yanî em karin bibêjin destpêkê ji sîstema hevserokatî yanî pergala hevserokatî ya ku di hevpeymanê de bi xalekî pir Yanî balkêş hate diyarkirinê û ya dinê jî di temsîla jin de a dirêjeya 50 ji sedî de ji xwe li ti derî hîn nebûye. Dîse jî yanî jinan rastî jî hêza xwe di nava hevpeymanê de jî da diyarkirin yanî di nava amadekirina hevpeymanê nivîsandina wê de Dîsa heta di meclisê de erêkirina wê de yanî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de nimûneya yekemîn ya ku ez karim bibêjim di cîhanê de jî bûye û ji xwe Rojhilata Navîn de jî yanî cara yekê ye ku dibe. Fa ji bo wêna jî ji bo Rojhilata Navîn jî û ji bo herêmê bi xwe jî destkeftiyekî pirî mezin e. Û ev nimûneyekî ku esas jinên Rojhilata Navîn jê hêz bigirin, tevgerê jinên Rojhilata Navîn jê hêz bigirin ku îroj li li cihekî ji ji Sûriyê di nava hemû şer hemû em karin bêjin ambargoya heye, pevçûnên hene, pirsgirêkên ku têne jiyan kirin, penaberiya ku tê jiyan kirin, hilweşandina ku di di binesaziya heyî de tê jiyan kirin, lê cihekî Sûriyê de îro şoreşekî hatiye avakirin, pergalekî nû tê avakirin, ew jî pergala rêveberiya xweser e û di nav de jî pergala jin e. Esas sîstema jin a ku tê rûniştandin û ku jin tê de esas xwediyê hêzê ye. Û ev na jî çi ez karim bibêjim eşkere dike ku ew nêrînên berê ê ku li ser jinê dihatin diyarkirin. Ku jin tenê çênabê bi siyasetê kar bike, çênabê tevlî gelek kara bibe. Karê wê eger bibe mamosteyek an jî meselen di mutfaxê de li malê karibê zarokê xwe baş xwedî ke temam ew ji bo wê bes e. Vê nêrînê temamen ji holê radike. Jinan îro di Bakur Rojhilatê Sûriyê de temamen xwe isbat kirin ku karin siyaset jî bikin, ku karin aborî jî kar bikin, ku karin aliyê civakî de jî xebat bikin û aliyê siyasî de jî karin nûnertiyên herî baş bikin û xebatên herî baş bikin. Ev na yanî nimûneyek e û nimûneyekî diyar e. Hemû cîhan îro çavê wî li vê şoreşê ye û li pergala jin a ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê meşandin bi taybet jî rêxistinên jinan û dezgehên jinan ê navnetewî jî û ê xwecihî jî yanî. Ser vêna em dikarin bibêjim ino ev nimûneyekî nû ye, nimûneyekî ê sedsalê ê ku hatiye kirin. Ew jî netîceya çi ye? Netîceya tekoşîn, xebat û rastî jî keda jin a ku ji destpêkê de heta weke niha ku şoreşekî mezin hate lidarxistin. Di nava wê şoreşê de jî jin hêza herî xurt bû, jin hêza pêş pêşeng bû ku wê xwe di wî milî de jî da ispatkirinê û em îro dizanin yanî yekîneyên parastina jinê jî hêzekî pir mezin ê jinê ne li vir ew jî yanî diyar diyardeya hêz û qeweta jinê ye û diyardeya xebat û tekoşîna jin a ku di hemû qadan de xwe rêxistin kiriye. Belê niha dixwazin nas bikin ferq û cudahiya di navbera Hevpeymana me a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û hevpeymanên cîhanî yan jî destûrên cîhanî ji aliyê temsîla jin wek me got ji rêje ji rêjeya sedî 50 jin jin 50 jî mêr e ema ê cîhanî ne bi vî rengî ne gorî nêrîna we. Niha di gelek hevpeymana de hatiye diyarkirinê yanî rêjeya jinan heta sihî derbas nebûye. Yanî wek wek rêje heta sihî heta niha di gelek ciyan de derbas nebûye. Ew jî wek şekil yanî. Erê yanî pir kêm esas ew jî heye. Lê li cem me yanî ji 50% cara yekemîn e ku wekheviyekî di navbera her du zayinda de û di hemû astê xebatê de didê diyarkirin. Yanî di hemû qada de ne tenê qadekî. Qadekî de hebê di qadekî de tune bê na. Di hemû qada de daye diyarkirin ev na cihê xwe raste rast di her her alî de girtiye û xwe ispat kiriye. Û hevpeymanên berê jî yanî rêxistinkirina civak rêxistinkirina civak mafê civak û mafên desthilatdaran. Yanî çi çi wezîfeya desthilatdara ye, çi wezîfeya civakê ye û her kes çawa li gora mafê xwe karî ji hin mafa tenazul bike û ji hin mafa mafan dest bigire û rêxistinkirina sîstema wan ser wê esasê ye. Lê hevpeymana civakî a roja îro a Bakur Rojhilatê Sûriye rêxistinkirina civakê bi giştî ye. Yanî tiştek navê wê desthilatdarî tune ye. Îro hemû civak xwediriya meclisan de birêve dibe. Destpêkê de meclisê komînê heye. Meclisê komînê dikarê kesên ku ji bo xwe rêveber hilbijartine dema bixwaze wan kesan ji kar jî bigire. Bê qeyd û bê şert dema ku ew karê xwe pêk neyênin, göreva xwe pêk neyênin yanî dikarê wana ji kar bigire û dikarê hineke dinê bixê dewsa wan de. Û di wê astê de heta tu bigihê jor. Li ser asteya destaya jî ev heye. Yanî îro ew jî nimûneyekî balkêş e, meclisên destaya hene. Her destayekî meclisa xwe kom bike, ji xwe hîna yanî li ser mijarê hevpeymanê û Rêziknameyê wan mecalisan û çawa werine kirin û mijarê hilbijartinê wan hîna mijarê zagonan e evna û demek jê re divê hazirtiyên mezin ji wan re dibin. Lê belê di riya wan meclisa re gel dikarê biryara xwe bigire. Ne tenê meselan kesek du kes wê biryar bigirin û wê wan biryara hinekê dinê pêk bênin ne wilo ye. Di riya mecalisa re gel dikarê biryara xwe bigire û wê biryarê jî ê cîhetên ku pêk bênin hene. Her kes ê biçê ser karê xwe, ê ku pêk jî neyênê ê werê hişyarkirin, werê li gora wênakê jî di derheqê wînakê de biryar werin girtin. Ji bo wêna em dibêjin hevpeymana me hevpeymana civakê ye. Hevpeymana civakê û ji hevpeymanê dinê jî gelekî gelekî ferqa wê heye. Belê ev jî bêguman pir balkêş e ku hevpeymanek ji gel dest pê dike ne ji desthilatdariyê dest pê dike wek hevpeymanên cîhanî em bêjin yan jî hevpeymanê sîstemên desthilatdar em dikarin bi nav bikin. Eger ev nimûne yanî di tevahî Rojhilata Navîn û cîhanê bê tetbîqkirin bêguman ev qa pirsgirêk yanî pirsgirêk giş çareser dibe. Belê birêz Mizgîn em vegerin cem we. Birêz Sîham ji bo pêkanîna xalên hevpeymana civakî ya ku hatiye nîqaşkirin û erêkirin pêkanîna van xalan çi erk dide li ser milên Bakur û Rojhilat jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku li ser wê erdên van xalan pêk bînin? Bi rastî wek ku em dizanin xalên hevpeymana civakî xalên gelek girîng in, xalên gelek bi rastî gavên mezin dixwazin ji bo ku were Di aliyê pratîk de were tetbîqkirin. Ev hevpeyman wek em dizanin reşnivîsa hevpeymana civakî ne bi rojekê dudiya ne mehekê dudiya hate erêkirin û gihîşt vê astê. Gelek civînên a komîteyê biçûk, gelek civînên a komîteyê berfere heta ku gihîşte meclisa giştî hate erêkirin. Ji ber wê yekê xalên xwe xalên gelek girîng in lê ema tetbîqkirina wê ew jî demekê dixwaze ji bo ku were tetbîqkirin. Lê ema wê gav bi gav were destpêkirin ji bo ku tetbîq bibe. Wek em dizanin di aliyê hilbijêrtin hilbijartinê de gerek were destpêkirin hemû sazî ji komîn de heta ku digihîje Meclisa Gelan a Demokrat gerek gerek biriya hilbijartinê were were hilbijartin ji bo ku hemû pêkhate, hemû gel, her kesê ku hemû hemwelatî, hemû ol mafê xwe bibe di saziyan de, di meclîsan de, di komînan de, di meclîsa gelan de, di meclîsa hemû meclîsên rêveberî û şekla rêveberî de cihê xwe bigire. Ji bo ji ber gav dixwazin werin avêtin ji bo ku were tetbîqkirin, demekê dixwaze ji bo ku were tetbîqkirin hîn zagon were erêkirin piştre wê wek em dizanin min anî ziman ku wê biriya hilbijartinê gelek sazî werin avakirin. Ji ber vê destpêkê wê zagona hilbijartinê were erêkirin ji Meclîsa Giştî piştî ku were erêkirin wê şekla hilbijartinê, rêziknameya hilbijartinê wê çawa hilbijartin were kirine ji saziyan re wê were danîne wê xal were diyarkirine. Piştre dest dike ku şaredariyê an jî desteya şaredariyê wê bibe meclîseke serbixwe wê biriya hilbijartinê were sazkirine û avakirine û piştre wek min got komîn, meclîs hin gelek saziyên din wê biriya hilbijartinê were avakirin sazkirine. Gav dixwazin û demeke demê dixwaze ji bo ku were tetbîqkirin. Lê em wê gav bi gav dest pê bikin. Wê hin guhartinên çêbibin di aliyê rêveberî de, di aliyê avakirina meclîsên ku em dizanin gelek meclîs di hevpeymana civakî de hate danîn. Ev meclîs li berê tune bûn, li gorî şekla rêveberiya berê meclîsên malbatê şehîdan, meclîsê çand û ronahiyê, meclîsa tenduristiyê, meclîsa perwerdeyê, ev meclîs bi gihîştî wê werin avakirine. Ev meclîs biriya van meclîsan wê biryar ji hemû saziyên rêveberî û ê ne girêdayî rêveberî di wê meclîsa de cihê xwe digirin ji bo ku biryar derkeve hemû cih xwedî biryar bin û beşdarî wê biryarê bibin ji bo ku em bigihîjin biryarê ku civakeke civakê pêş dixe ku li ev biryarên ku werin girtin li salhê. Civakê re be, li ser hêger re be, ne tenê em wek bibêjin ji bo ku wekheviyekê di navber rêveberî û di navber gel de çêbe. Ji ber vê yekê avakirina ev meclisan gelek girîng e û gelek wek em dibînin ku gerek were avakirin bi awayekî. Awayekî lezgînî lê em demê dixwaze ji bo ku tiştekî nû we ne tiştekî berê tune bû. Em dizanin piştî ku bajar hatin rizgarkirin ji çeteyan bi awayekî lezgînî ev rêveberî hatin avakirin. Ne bi awayekî em bîn rêxist 100% hate ji aliyê rêxistinî de. Birêz Sîham çi erk dikeve ser milê jinan? Birêz Sîham, çi erk dikeve ser milê jinan ji bo pêkanîna xalên hevpeymana civakî? Em tekez dikin bi yanî wek ku em dizanin em her tim dinirxînin em dibêjin saziya serkeftî her meclîseke serkeftî şoreşa me a Bakur û Rojhilat şoreşa Rojava ev şoreşeke serkeftî ji ber ku rola jinê rola xwe dîst di hemû qadan de. Di qadê leşkerî de, di qadê çandî de, di qadê siyasî de, di qadê dîplomasî de, di hemû qadan de jinê rola xwe lîst. Ji ber vê em dibîn şoreşa Rojava şoreşeke serkeftî ye û wek em dizanîn projeya ku em ser dimeşin projeya Netewa Demokrat e, projeya Rêveberiya Sêvî, Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûrî ji ber ku jinê di hemû aliyan de cihê xwe girtiye, roleke mezin dilîze, gavine pir mezin avêtî, ji ber vê yekê em serkeftinê di saziyên xwe de û di desteyên xwe de dibînin. Lê ema gerek bi awayekî xurttir hîn bi awayekî rêxistineke jiwanî bêhtir xistin bikin, em rola xwe bilîzin ji bo ku em bigihîjin em ev xalên hevpeymana civakî tetbîq bikin. Di aliyê destpêkê dema ku em Meclîsa Jin a Bakur û Rojhilatê Sûrî Sûrî ava bikin hemû jinan di bin wê di bin siya Meclîsa Bakur û Rojhilatê Sûrî de xwe rêxistin bikin, xwedî biryar bin, xwe di hemû qadan de pêş bixin wê Kar bi awayekî hêsantir bimeşe ji ber ku em nagihîjin civakeke azad, em nagihîjin civakeke pêşketî dema ku jin ne azadî be û ne xwe bi awayekî baş rêxistin neke. Ji bo vê wek ku te anî ziman rola mezin li ser mila jinê ye di hemû qadan de ji bo ku em bigihîjin Tetbîqkirina projeya Netewa Demokrat, tetbîqkirina xala hevpeymana civakî bi awayekî rast bi cewhera xwe a rast dibe ku em wek jin kar bikin xebateke hîn mezintir bidin û em gavên xwe paş de venegirin, em gavine mezintir bavêjin ji bo ku ev keda ku tê kirin di dest Di nêzî 12 13 salan de piştî rizgarkirinê, piştî ku avakirina rêveberiyên sivîl û piştî vê avakirinê gelek gav hatin avêtin lê ev projeya me ev pêvajoya niha ku em tê de pêvajoyeke gelekî girîng e û ye û wek em dibînin merheleke mifsalî ye ji bo me ji ber ku hevpeymana civakî wek me dît sedeke xwe gelek girîng hebû di ne tenê Bakur û Rojhilatê Sûrî ser astên bilind dengiyeke mezin da ji bo vê wek te got li ser milê me ke em wek jin dibîne ku em va xalan di pratîkê de kin û saziyên ku me diyar kirine werin avakirin û û xwe rêxistin bikin werin rêxistinkirin û karên bi îradeyeke gerek e û wek em dibêjin hêzeke mezin gerek e ji bo ku em gavê xwe berdewam bikin. Belê em vegerin cem we birêz Sîham. Belê birêz Mizgîn di xala 117 de ji bo pêkanîna edaletê û çareserkirina pirsgirêkên jin û malbatê Meclisa Edaleta Civakî ya Jin wê were avakirin ku pêk tê ji nûnerên malên jin, nûnerên komîteyên silhê yan jî ê li hevanînê ji endamên jin yên Meclisa Edaleta Civakî û her wiha ji ji endamên ji bibûrîn. Ji endalê ji endamê dîwanê ev karê hevbeş wê çawa were kirin? Yanî Meclisa Edaleta Jin ji 2018 ve hatiye avakirin. Yanî avabûna wê ne ji îro de ye. Berî wê jî hemû saziyên êgo yanî jinên hemû saziyên êgo mijarê edaletê ve meşxûl dibûn cihê xwe di nav de digirtin. Lê belê ew aliyê destûrî de yanî em dikarin bibêjin yan jî aliyê hevpeyman de û hevpeymanê berê de cih jê re tune bû. Lê niha di dema îro de Meclisa Edaleta Jin êdî dikarê xwe bi şeklekî rawe û bi rengekî hîna bihêztir xwe xwe saz bike. Wê di nava wê de malê jinê, malê jinê em dizanin yanî ku ji ji destpêka şoreşê de heta roja îro keda herî mezin di derbarê çareserkirina pirsgirêkê jin de, çareserkirina pirsgirêkê malbatê de, kêmkirina asta tundiyê a li hemberî jinê, dîsa perwerdekirina jinan de dewrekî pir mezin leyîstiye. Ew esas karê wan, xebatê wan pêkanîna edaletê ye. Yanî heger di nava malbatê de bê an jî di nava civakê de bê. Dîsa komîteyên sulhê, lijnê sulhê. Lijnê sulhê endamê wan ê jin beşekî pir girîng bûn di nav de û lijneyê sulhê ê jinê jî esas hebûn. Ewana jî ji ber ku pirsgirêkê edaletê ve meşxûl dibin û yanî karê wan, xebatê wan di mijarê levhatinê de yanî levanîna civakê de û çêkirina aşîtiya nava civakê de ye. Ew jî xebatên edaletê didin meşandin û berê jî hatiye gotin yanî gotiye sulh serwerê hemû hukma ye. Yanî eger erê heger heger sulh hebe wê çaxê her tişt disekinê. Yani dema ku du milên ku ku têne cem hevdû û bi hevdû re li hev tên ew bi hevdû yanî ewa xwe çê dikin sulha xwe çê dikin wê çaxê ti hukmekî dinê êdî mane jê re namînê. Ji bo wêna jî ew jî endamê Meclisa Edaletê a jin in yanî jinên ku di nav wana de. Dîwanê Edaletê ew jî em dizanin yanî pirsgirêkê jinan in, pirsgirêkê malbatan in, pirsgirêkê giştî civakê in, dîwan bi xwe pê re meşxûl dibin û Meclisê Edaletê jî ji xwe asta herî yanî bilind a saziyên edaletê ye. Saziyên edaletê tev malê jin, tev komîteyên silhê ê ku jinên ku di nava komîteyên silhê de evana giştî endamê Meclisê Edaletê ê jinan in. Ew jî bi giştî rewşa jinan yanî nîqaş dikin, dixebitin, pirsgirêkê herî zêde xwe bidin pêş çi ne, çawa werin çareserkirin. Mesela gelek pirsgirêkê jinan hene di demê dawiyê de em dikarin bêjin di salê dawiyê de mijarê xwekuştinê pir zêde bûn. Mijarê meselen fihûşê pir zêde bûn. Mijarê kuştina jinan pir zêde bûn. Di bin gelek navan de jin dihatin kuştin. Evana jî rastî jî di nîqaşê Meclisê Edaleta Jin de cihê herî mezin digirtin û li ser asta wan yanî sekinandina wan jî pir hebû û eynî wextê de jî Meclisa Edaleta Jin yanî berevaniyê di ber jinên ku mexdûr in. Yanî gelek jin hene mesela nikarin berevaniyê di ber xwe de bikin, nikarin mesela xwe li pêşiya dadgehan biparêzin an jî di malê jin de heta nikarin îfadê xwe bikin ew bûyî şeklê. Meclisa Edaleta Jin di ber van jina de hem alîkarê wan dibe hem jî berevaniyê dike û destê wan digire heta ku wan bigihîne cihê cihê rastiyê yanî. Û dîsa jî jinên ku mexdûr bûne ji wana re cî peyda dikin, alîkariya wan dikin û ser wê esasê dest didin jinan. Ya di jî pirsgirêkê jinên ku di saziyên edaletê de kar dikin, Meclisa Edaleta Jin ser wan dixebite û di derheqê wan de biryar digire û wan jinan yanî alîkariya wan dike, pirsgirêkê wan çareser dike. Yanî saziya herî bilind ji bo jinan di nava sîstema edaleta civakî de Meclisa Edaleta Jinê ye. Meclisa Edaleta Jinê jî berî niha jî min got ew jî endamê Meclisa Meclisa Giştî a Jinan a Bakur Rojhilatê Sûriyê ye cihê xwe tê de digire û di asta giştî de êdî Meclisa Jin a Bakur Rojhilatê Sûriyê biryaran digire û her kes êdî wek sîstemeke konfederal her kes diçe li cihê xwe. Di qada xwe de, di di asta xwe de biryarê ku li ser wî hatine girtinê, xebatê ku gereke bike, dike. Bi vî şeklî xebat tê meşandin. Ji xwe meclisên edaletê jî ê di bajaran de, ê di kantonan de dîsa endamê wan an jî serokê wan endamê meclisên gel ê wan cihan e. Yanî hem serwextî pirsgirêkê xwe ne hem jî yanî em dikarin bibêjin nîqaşa karê xwe xebatê xwe jî tiştê hatiye kirin jî di nava meclisê gel de jî dike ji bo ku meclisên gel jî esas serwextî kar û xebatê wan bin. Ev sîstem di jêr de heta jor de bi wî rengî tê meşandin. Belê. Birêz Sîham gotina wanî dawî eger hûn dixwazin tişkî bêjin ji bo tevahî jinan yan jî tişkî ser hevpeymana civakî hûn zêde bikin ema bi kurtasî. Gotina me yê dawî em bi hêvîna ku piştî erêkirina hevpeymana civakî em ê Gavên mezin ji bo em pratîkê de pratîk bikin û em tetbîq bikin xalên ku ji bo jinan hatiye diyarkirin em ê ser wê kar bikin, xebat bikin, avakirina saziyên jin, avakirina meclîsa jin muhîm bikin ji bo ku em bigihîjin civakeke azad, ji bo ku em civaka xwe xurttir bikin. Ji bo ji bo ku em Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûrî pêş bixin bixin bi pêş bixin û civaka me hemû pêş bikeve û hemû pirsgirêk û dijwariyên ku em tê re derbas dibin were çareserkirin bi riya bi riya pratîka hevpeymana civakî û bi riya em perwerdekirin û rêxistinkirina hemû jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî û em hêvî ne ku Em em dibêjin jina Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê mînaka jina Rojhilata Navîna em hêvîne ev hîn jinan Bakur û Rojhilatê Sûrî di bi îspatkirina xwe di hemû qadan de Wê xwe ne tenê di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bilîze, wê rola xwe di hemû cîhanê de bilîze ji bo ku em ji hemû pirsgirêkan, ji hemû zihniyetên ku tundiyê û zilm û zordariyê li ser jinan dike, ji bo ku em ji vê zihniyetê xelas bin û gelek spas ji bo we û şeva hemû tameşvanê me hêja jî xweş be. Belê. Birêz Mizgîn heman pirs gotina wenî dawî ger hûn dixwazin tişkî zêde bikin. Yani rastî jî mijarê hişmendiye mijarê pir girîng in. Me şoreşekî çêkiriye weke jin. Cihê xwe di gelek deran de girtiye. Lê belê piştî ku ev hevpeyman jî hat erêkirinê şoreşekî din, şoreşekî hîn girantir, karekî hîn girantir li pêşiya me ye ku em karibin Vê hevpeymanê weke ku hatiye kirinê bi xalê wê ve bikaribin pêk bênin û em rastî jî di nava Bakur Rojhilatê Sûriyê de jinekî bi hişmendiya jin ava bikin, bi hişmendiya azadiyê jî ava bikin. Ji ber ku heta niha jî her çiqas destkeftiyê me jî hene lê ewqasî pirsgirêkê me jî hene. Ji bo em wan pirsgirêkan derbas bikin gereke hîna bêhtir em xurt bibin, gereke hîna bêhtir em ked bidin, em hemû jinên ku hene em bikaribin destê wan bigirin û wan ji ji tarîtiyê xelas bikin. Ez jî gelek spasiya we dikim û spasiya hemû temaşevanê wan dikim û spas careke din. Spas xweş. Mizgîn Hesen endama Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî em gelek spasiya te dikin. Ji bo we jî spas. Spas. Sîham Hemo Endama Komîteya Sazkirina Hevpeymana Civakî em gelekî spasiya te dikin. Belê temaşevan hêja xeleka me li vir bi dawî dibe. Heya xeleka bê hûn bimînin di nava kêf û xweşiyê de.